Dem baş ji bona her însankî baş. Em ê li ser Nebî Nûh biştexilin û sefîne û gemiya Nebî Nûh. Ku behsa wê dikin bi in û ins û cins û mexlûqatê vê dinyayê Nebî Nûh xelas kir. Dema Nebî Nûh de birayê min ne bizmar hebû, ne çakûç hebû, ne birrek hebû, ne lezaqe û şerteton û tiştik nebû birayê min. Bes ma bi mavî çawa ew gemî bi desta çêkiriya incex yek ji Xwedê bipirsê heta ku bê çawa çêkiriya. Lê li vê derê pirsa va, ê ku xwest dinyayê xera bike kî bû? Ê ku baran barandî kî bû? Ê ku ew tofan rakirî kî bû? Ne Allah Teala bû yan jî Rebbil Alemîn bû yan jî Xwedê bû yan jî got bû? Em ê bi Rebbil Alemîn bû, belê birayê min Rebbil Alemîn bû ê ku xwest wê tofanê rake û baran rijand û barand û xwest vê dinyayê tune bike, ins û cins li ser rûyê vê dinyayê tije bike. Û Nebî Nûh bi navê Nebî ku hat ins û cins xelas kir. Yanî li vê derê Nebî Nûh zora Rebbil Alemîn bir. Rebbil Alemîn tofanek rakir ku dinyayê tev de xera bike. Û Nûh hat birayê min ji nav lepê Rebbil Alemîn û zora Rebbil Alemîn bir û ev gevî ev gemî û baxîre çêkir û nizam baxîra wî û gemiya wî çiqasî mezin bû heta ku ev mexlûqatê dinyayê tev de karîbûn di nava wê gemiyê de bijîn. Ez nizanim şêra û gura û hirça çawa bi xezala re û bi berxika re û bi kehrika re di wê gemiyê de karîbûn meîşet bikin birayê. Gelo ew dar, ew gul, ew çîçek te dît ew jî mexlûq in. Çawa ew xelas kirin ji tinebûnê? Çima ew jî nekirin bizirê wan nekir wê gemiyê birayê. Elmuhim em gelkî nakevin serê. Şer di nabeyna Rebbilalemîn de û di nabeyna Nebî Nûh de. Nebî Nûh zora Rebbilalemîn bir birayê min. Di vê derê de gotinê xeyalî bi van çîroka, bi van çîvanoka gelek cara henekê xwe vekirin, eqlê we bi eqlê we kenîn û gelek cara van çîrok û çîvanokê xeyalî Ku milet pê da niştexlandin. Eyn wek mesela cinet û cehnema li wê dinyayê û cineta li wê dinyayê. Ê ku fêm kê fêm kê û ê ku fêm nakê jî xwazê ker bimînê. Silav û rêz.